Azadiya rojnamevanî û azadiya raderbirînê bi giştî eger bê behskirin, serdemê kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî rewşa karê rojnamevanan û bi taybetî jî li sinorê parêzgeha Duhokê ya çawa bûye, dana zanyariyan, wergirtina zanyariyan, asteng hebîne yan jî ne, vê mijarê zêdetir gel Xatû Viyan Ebas, berpirsa Liqa Duhokê ya Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê, dê ji Duhokê payekî rasta xwe di gel me de be. Viyan xan gelek gelek spas ku hûn di gel me de ne ve demê xwe de me. Yanî jîngeheke guncayî ji bo karê rojnamevanî çi pêtivîye tê de be? Bi rastî jî kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê eva pêtivî kiriye yan jî hêjta diviya ba baştir baye? Li destpêkê em dê behsê babetê yasayî keyn ji ber ku bi rastî karê rojnamevanî dike karekê rêkxistiye ev yasayê hatiye rêkxistin. Her li destpêka danana yasayê teban wek proje projê Partî Demokratî Kurdistan bû û Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kir. Demê ku pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kir ekîd eve dê ête rastekirin bo lîcanên peywendîdar. Ev yasaye piştî ku hatiye pesendkirin Rojnamevana gelek nerazîbûneke mezin ser vê çendê diyar kir. Yanî hindek madde û xal bi dilê wan nebûn. Hingê Serok Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bû ev yasa red kir û ziviran deve Herêma Kurdistanê. Ev e wê bîrokê digehînît wê çendê digehînîtin ku Partî Demokratî Kurdistan her dem digel babetê azadiya raderbirînê û her dem digel babetê rojnamevana mafê rojnamevana bûye. Yanî digel wê xalê bûye ku divêtin ev yasaya li dîv standardên cîhanî bîtin û dîsan jî berevaniyê ji mafên rojnamevana biket. Ev e wê çendê digehînîtin ku ekîd Serok Barzanî û dîsan jî Partî Demokratî Kurdistan bîroka hebûna azadiya raderbirînê û dîsan jî yasayê bi karekê bi jiniyê rêkxistî encam daye û her li destpêka yasa rêkxistina karê rojnamevanî peyvek tê de heye an jî em jî bijîn destewajek tê de heye ku wê çendê digehînîtin ku fe'len li Kurdistanê azadiya rojnamevanî yan jî heta azadiya raderbirînê li gobî dike. Bijîtin her kes sultan nîne Li ser rojnamevanî ji bilî yasayê. Yanî an ku ev e em şên bêjîn piştevaniyeke mezin e bo rojnamevanî de ku karê xwe di jîngeheke aram û saxlem de biketin. Ekî de rewşa rojnamevanî jî em xwe zanîn rojnamevanî karekê bi zehmet e. Yanî rojnamevanî ne ew kar e ku tu dê li pişt kompîtera rînê xwarî yan jî karekê mektebî ye. Hemî karê di meydanî ne. Karê zehmetî ye. Viyan xwe vê cihana min jî divêt ez ew pirsara min destpêkê gotî ji aliyê yasayî ve. Eva pêtivî û ji yasayên ku têne karpêkirin û biryar ser hatiye dan, ji aliyê kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bi temamî hatine cêbicîkirin yan jî hind xalên wê hebîne bo berjewendiyên hizbekê yan aliyekî piştguh hatibine havêtin? Ekîd yanî Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê li dî vê yasayê kar kiriye. Ev e êk ya dijî bi rastî serdemê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî dergeh bo sendîkayê hatîne vekirin, hemî dergeh bo rojnamevana hatîne vekirin da ku bişên karê xwe bi şêwekê baş encam den û wê peyamê bigihînîn. Ji ber ku em zanîn rojnamevan pira peywendiyê ye di navbera xelkî û desthelatê de û ekîd demê desthelata çarê bête pêskirin dê te egerê hindê ku hikûmeteka bi hêz û dîsan jî Bişêtin karên xwe bi şeklekê rêkxistî û plandanayî biketin. Serdemê kabînene ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî dergehên dam û dezgehên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo rojnamevanat vekirî bûn. Hemî zanyarî dihatine dan. Dîsan jî ji bilî hindê em zanîn ku ekîd her di barekî de, her ketekî de di hindek kêmokasî yan jî pêşilkarî hebin. Ev ewê çendê nagehîtin ku em bijîn bi şêwekê baş birêve neçûye. Belku bilekis demê kar bête encamdan ekîd di asteng hebin. Ekê jî dê pêşilkarî hebin. Çimkî eger kar nebîtin ev xale nabin. Ji ber hindê min divêtin bêjim ku ser vî demî ser demê kabîne lehê û dîsa heta kabînê di jî rojnamevanî çiyan gelekî bi şêwekê baş û ektîf karê xwe bikin û peyama xwe bigehînin. Baş. Çimkî hîn yanê xaleke hevbeş in. Gel hikûmetê, gel rojnamevanan, rojnamevana diparêzin eva hikûmetê danayî bête cêbicêkirin ji aliyê yasayî ve û serdema bi taybetî jî sosyal medyayê karê rojnamevanî hêjta sinorê wê berfirehtir lê hatîne. Hebiyet nava Duhokê de û sinorê sendîka we rojnamevanek li ser komêntekê yan jî postekê li Facebookê, li torên civakî, li X'ê yan jî li her cihekê hebit hatibite girtin, hatibite sizadan yan jî rêgirî lê hatibine kirin eva rast li defîne ête belavkirin. Zanî karê rojnamevanî yanî ne karekê wisa ye ku tu bêjî sera komêntekê nexêr. Li sinorê me wek Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê em mutebaewa keysa dikeyn ku girêdayî. Karê rojnamevanî bîtin. Yanî comment eve azadiya raderbirînê yan jî heta belavkirina postekî dî ji karê rojnamevanî bîtin eve naçe sinorê karê me de. Ji ber hindê bi rastî we bijîn li sinorê me li parêzgeha Duhokê û heta zanyariyê giştî jî me yê teyên ser parêzgehên dijî. Yanî ev ev biya vê azadiyê bo me hatiye terxankirin ji ma re va dezgehê di ragihandinê ji ma re van bijîn van sosyal medya nike wekî cenabê te gotî Viyan xwe da yanî mebesta min ew nîne ku welatiyek ne. Mebesta min rojnamevanek dîvçûnek kirbit postek li Facebookê xwe li tora civakê heye. Rojnamevan bit karekê wisa kirbit serederiyeka çawa diyal hatiye kirin? Tu zanî manê rojnamevan jî ferq e. Demê rojnamevan komêtekê belav ketin ew wek welatî ye. Yanî ew ne karê rojnamevanî ye. Ji ber ku li dî fiyasayê em mutebaa wa keysa dikeyn ev ê girêdayî karê ragihandinê. Yanî ev e yasa vêtin mecrayê xwe bînîtin û ji bilî hindê jî min divêt îşaretê bi xaleka dî bide. Teb'an Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê li parêzgeha Duhokê ez ez hez dikim jî pisyara Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê ku barega wê serekî li Hevlêrê ye jî em şiklekê hind azad karê xwe dikeyn bi rastî hemî keysa em tomar dikeyn. Çi pêşilkarî bîtin yan rojnamevanekê ser bi çi lanekê dî yê siyasî ve bîtin. Berû va jî li hindek parêzgehê dî ku em bizan me zanyarî hene gelek keys û gelek pêşilkarî hene nayêne tomarkirin. Yanî ev wê çendê digihîntin ku bi rastî li sinorê me ku ew cihê em yanî em em lê bijîn desthilatdar yan jî em li virê berpirsîn Em şiyayne wê sangê parêzîn ji ber ku me rêzê li wê azadiyê me girtiye, me rêzê li wê wan mafê di rojnamevan hatîne dan ku em bişên pêşilkariya tomar bikin, beramber de berovajî hindek layan tomar nakin. Yanê ve wê çendê digehnîtin ku fe'len me mifayîş biya vê azadiyê dîtî, belê bi şêwekê wisa ku em sinora nebazînîn. Yanî me mifayîş wê wê bijîn wê yasayê dîtî bi rastî bi şêwekî ku em bişên pitir bi şiklekê akademî, bi şiklekê rêkxistî plandanayî karê xwe bikin. Me peyameka hey. Me peyameka hey. Roja me vana peyameka hey. Ew pira peywendiya di navbera xelkî û desthilatê de. Demê ku tu di raportekê de ji ber ku hedefa me ya reîsî ev e ye, vê tu veguhêzerê êş û azarê di xelkî bî bo desthilatê. Nabîtin tu komenta xwe yan bijîn zanyar yan re'ya xwe ya şexsî bidey. Ew wextê tu re'ya xwe ya şexsî didey ew çite çarçovekê dî de ew nabe bite babetekê rojnamevanî. Tamam. Ji ber ku bit em cihoziyê bikê di navbera bûçûna te tu wek welatî yan bûçûna te wek rojnamevanî. Girêdayî wî babetê mesela êş û azarê xelkiyan jî dezgehên zanyariya bo hemî dezgehên ragihandinê wekî îke yan jî pîvazî cidayeş morî cidayeş keskî cidayeş zerî yanî amareke li ber destê wê heye her kesek dişê destê wî bigehte zanyariya û bilav ke rast û diristî. Tu zanî çawa ye? Min gote te her kertekî yanî her kertekî ekîd yanî di kêmûkasî hebin. Çiko eger kêmûkasî nebin ekîd kar nayê te kirin. Yanî ne her babetek yan her kertekî di gopî dike dabîtin. Belê bi şêwekê giştî, bi şêwekê gelek baş ekîd zanyarî digehin û li dî fiyasa bi destveînana zanyariya rojnamevan mifayê ji vê zanyariyê dikin. Ji bilî hindê bar bike çi cewazî di navbera çi renga danîne. Ji ber ku ev e ser şarazayiya rojnamevanî dimîtin ka di çend şêtin Bijîn bînerê ji xwe razî ketin û di çend şêten bibîte eger hindê ku ev layene yan jî ev daîre yan heta ev bijîn ev kerte bişêtin pitir zanyarî bide. Tamam yanî cudahî nîne bes dima pirsar eger kurtî bersiva min bî eger 4-5 salên borî de serdemê kabîneya nehem hat binegirtin rojnamevan ser keysekî yan jî serdana zanyariyan hene yan jî ne eger hebin sera çi hatîne girtin sinor bezandîne yan jî babetekê ne girêdayî karê wana kiriye. Kurtî. Tu zanî nuke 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 bi rastî du yasa serederî diger roja me vana tê kirin. Êk yasa jimara du ya gihandinê û yasa me ya yasa rêkxistina karê rojnamevanî. Belê rojnamevan sera babetekî ku hat bîte girtin bi rastî me dîvçûn boya kirî me bijîn serederiya kî eger hat û ev babete girêdayî karê rojnamevanî bîtin ekîd wek sendîka bi rolê xwe rabû. Lê eger ne girêdayî karê rojnamevanî bîte rastî me jî rêzil yasaya girtî, me rêzil bijîn biryara dadweriya girtî. Belê pa her kesekê rojnamevana bîtin êkser peywendî bi me tîte kirin wek sendîka û em digel tîmê xwe û digel bijîn sîretkarê xwe yasayê dîvçûna van van keysa dikin. Lê bi şêweyekî giştî yanî eger ez bijme te nînin ev ê çendê nagihînd ku azadiya radarbirînê nîne. Û eger hebin jî ekîd ev kêmûkasiye yan jî ev babet ev pêşirkariye et hemî kertayê de teyîn. Lê bi şêweyekî giştî Jîngeha rojnamevanî li parêzgeha Duhokê jîngeheke gelek aram e. Rojnamevan şêtin bijîn karê xwe bi şêwekî gelek baş û profesyonal bikin û dîsan jî. Bijîn piştevanî bo peyva min hebû nava dezgehê di ragihandinê hemiya û hemî jî li hemî cihat hazir in û çi karê bivêtin wek sendîka wek dezgehên peywendîdar em rêxweşkerîn bo hindê bişên kareke bijîn yê profesyonal û yê akademî û yê rojnamevanî û yê mirovatî pêşkêş bikin. Gelek spas xanim Viyan Ebas berpirsa Liqa Dihokê ya Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê ji Dihokê payekê rasta xwe digel me dabûn. Spas bo we.